روش هوالین هجا تماشاوان برومت سر اکران آروار تیوی به برنامه که نویا روژهو انجاره کردیم به هفرانه. ایرو تایبتی از دخوازم ده درباره کشتنا نارین گورنده هنک تشتا بیجم. وقتی زانین نارین گورن که 8 سالی جور نزدیکی 23 روز بری یعنی 19 ماه تباخی لگنده تافشان تپه نزدیکی آمده وندا بو و 19 روزا شونده مخابن همیا هیوی دکر کو ساق بدیتن لی مخابن جنازه وی هات دیتن پشتی جنازه نارین گورن هات دیتن جگون دیاوی باوی بریوی جدی نافده و یه دینجی پرانیجی اقربای وان نزدیک 25 کس هاتنه بچاف کردن و نهاد بنچافدانه. تی گوتن کو باوی هاتیه بردان لیبلی یدین همو هید بنچافدانه ifade وان تیگرتن و قاسی آگاهی کو ایرو هات داین Nevzat Bahtiyar derketiye mahkeme yani peşya savcı ifade bir hatiye girtin. O hatiye girtin yani hapse dayı şandına hapse. Yedin hey ifade vantene girtin. He tam sediset ne diyare jiberçi narin güren hatiye kuştun. O kiwi kuştiye evci hey ne diyare lebeli herkes yek fikirin ku Apiwi Salih Güran wî kuştiye ji ber ku Nevzat Bahtiyar bixwe gotiye apê wî yani Salih Güran bixwe mixtarê gundê jî cenazê narîn li vê daye min ji biriye çûye veşartiye yani analîz hene texmîn hene tê gotin ku mümkün e birayê wî kuştibe apê wî jî biriye çûye veşartiye لیبلی یعنی از بخواهی ولو تخمین نکم از صد فکرم کو به تایبتی آپی نارین گورن یعنی صالح گورن مختار گون بخواه وی کشتیه سبب هی ندیارن در روزن پیشمه دا در انجام ifade کتنه گرتن ده رایدارین دولت ترک و آگاهی بدن چما نارین گورن هاتیه کشتن yani mümkün e demek ki direj ev neyzaninci demek ki direj ev inkar bakın kesne bece mi kuştiye yani ne bejin me jibo çıkuştiye leusa diyare ku qrejiye ke heye jiber qrejiya ku hatiye jiyan kirin mixabın narin güren hatiye kuştun pişti cenaze yani berya ku cenaze narin güren beditin belki ve prana temaşa kir parlamenterin AKP Galip Ensarioğlu Bukhacı Ahmediye millet parlamenteri Ahmedi ya AKP'ye daxuyani daku dabu gotu bu pırtışta emdizanın lebeli emna xazın bejin jiber ku malbat dost demeye emna xazın malbatı beişinin yani wisa hat editin ku ki sedi sedusaya Galip Ensarioğlu bixwaji û dora wî vê bûyera qirêj zanibûne û bi taybetî jî astengî çêkirine da ku cenazê narîn neyê dîtin. Wisa tê dîtin ku li vê gundê yani gundê Tavşantepe ku nêzîkê Amediyê tenê narînê hatiye kuştin. Beriya narîn xuşka narîn jî ji vir çend sal berê tê gotin ku di merdîvenê de ketiye yani duwar da ketiye cihekê bilind da ketiye rakirine xestê lêbelê piştî xestê şûnde tu îzeke lê tune û hate gotin ku piştî xestê şûnde jiyana xwe ji dest daye û defin kirine. Otopsî jî çênebiye û kes li pey neketiye. Yani şüphe heye ku ew keçik jî yani xuşka narîn jî weke narînê ji aliyê eqrebayê wî ve hatibe kuştin. Ev weke şüphe ez dibêjim. Dîsa dema narînê veşartin li ser mezelan
jineke bi Kurdî digiriya û digot ve heman tiştê anî serê keça min jî ve anî serê havîna min jî ve çi havîna min dixwast. Yani wisa diyarê ku ew keçik yani keçika bi navê havîn ku çend sal berê tê gotin xwe intihar kiriye lêbelê wisa diyarê ku intihar nekiriye yani di gotinê diya wî de merûlo fêm dikin mümkün e ew keçik jî weke narînê ji aliyê kesên eqrebayê wî ve yan jî kesên ku wê gundê ve hatiye kuştin. Çima ez vana dibêjim dema merû li gund mêze dikin bûyerê ku li dora gund diqewmin mêze dikin mixabin rewşeke pir xeter tê dîtin. Yani ev gund tê gotin ku di salê nodî de ku em hemû dizanin di salê nodî de li Kurdistanê Hizbullahê şereke qirêj meşan û bi sedan bi hezaran însan li Amedê li dora Amedê li Batmanê ji aliyê Hizbullah ve hatin kuştin. Wisa diyarê ku ev gund gundê Tavşantepe nêzîkî Amedê wê demê ji bo Hizbullahê weke merkezeke weke navendeke rolek istiye û ew rol hêjî dewam dike. Çima ez vêya dibêjim yani dema narîn wenda bibû tu gotin wenda bûye lê digeriyan tê gotin ku di pir aliyan da kesên nava dewletê û kesên dervê dewletê xwastine lêgerînê asteng bikin. Yani xwastine esker, polîs, însanên din ku li narînê digerin neçin her derî, li her derî negerin. Li her deverî pêşiya wan asteng çêkirine û tê gotin ku û taybetî jî viya polîsa jî, eskeran jî aşkere kirin gotin yani di îfadê Salîm Güren de bi xwe gotiye min mesajê xwe yê WhatsAppê reş kiriye çima ji ber ku di derbarê hineke fîşenga da agahî hebûn mixwast ez wan agahiya reş bikim. Çi fîşenkek çima ew fîşenk li wê derê bûne û te çi fîşenk veşartiye. Yani wisa tê dîtin ku ew fîşenk yê sîlehên cephaneyên kesên derdorê hêjî Hizbullahê ne li wê gundê veşartine û Salîm Güren bi xwe jî weke mixtarê gund hêjî wê rolê dileyîze. Kesî heya niha vê gundê aşkere nekir. Bi taybetî min di hesabê xwe yê medya civakî de jî nivîsî yani çima heya niha rewşa vê gundê gelo nehate dîtin. Yani temam em dizanin û tê gotin ku ew gund bi xwe di bin bandora AKP da ye, di bin bandora Hudaparê da ye. Bêguman merû nikarin ji AKP û ji Hudaparê hêvî bikin, qirêjiya wê gundê aşkere bikin û ser wê gundê da biçin. Lêbelê mesela Amedê da tê zanîn ku Dem Partî, Partiya Dem xwedî hêzeke mezin e. Dem Partî û her wiha CHP çima heya niha di derbarê wê gundê da bêdeng man, çima heya niha di derbarê wê gundê da tiştekê negotin. Piştî bûyera narîn em dibînin ku pir kes diaxifin dibêjin me dizanibû ev gundekî çawa ye gundekî qirêj bû û di derbarê vê gundê da pir tişt dihatin gotin me dizanibû Salîm Güren bi xwe qirêjiyê dike mixtare tekiliyê xwe pir bi kesên di nava dewletê da jî hene û her wekî din pir tiştê gotin. Lêbelê ez dibêjim yani bi taybetî kesên derdorê Dem Partî çima heya niha bêdeng man. Derbarê gundeke we qasa qirêj de çima dengê xwe dernexistin.
çima aşkere nekirin. Yani tenê ji bo kuştina narîn güren ez nabêjim. Usta derketiya holê ku ev gundeke pir qirêj û li wê gundê ew gund weke navenda Hizbullahê hatiye bikaranîn û hê jî li wê gundê sîlehê Hizbullahê heye, cephaneya Hizbullahê heye. Ev bûyer dibê ji aliyê yani ev rewş dibê ji aliyê Dem Partiyê ve û her wiha ji aliyê kesên ku ji xwe re dibêjin em demokratin, em welatparêzin li Amedê jiyan dikin ji aliyê wan ve divê hatibe aşkere kirin. Mixabin yani tenê ev gund nine, tenê Tavşantepe nine ku hê wiha qirêjî lê çêdibin. Li Kurdistanê pir gundê wilo hene divê ev weke mînak bê dîtin. Her welatparêzê Kurd, her kesê ku dixwaze li Kurdistanê rewşeke aramî hebe divê di derbarê qirêjiyê wilo da bêdeng nemîne. Li kê derê dibe bila bibe gundekî wiha qirêj divê di derbarê wî de insanên me şiyar bin û aşkere bikin. Weke demên borî nîne niha pir derfet hene. Medya civakî pêş ketiye. Bi rêya medya civakî jî merû dikarin pir qirêjayan aşkere bikin. Ser wan qirêjayan da biçin. Gundê weke Tavşantepe divê li Kurdistanê nemînin bêne paxişkirin. Bûyera Narîn Güran ne tenê ji bo kesên li Amedê jiyan dikin ji bo hemû Kurdan weke xaleke qirêj e mixabin. Divê bûyereke din wiha li Kurdistanê ne jî insanê me divê derbarê da şiyar bin. Taybetî ez dixwazim yani insanê me bizanibin ku yani Kurdistanê pir malbat hene. Yani îro navê malbata Ensarîoğlu tê gotin lê belê pir malbatê din jî wilo hene. Her dem li Kurdistanê bi baskê qirêj yê dewletê re di nava têkiliyê de ne. Yani kar û xebatê qirêj yê dewletê bê agahiya wan malbatan li Kurdistanê nameşe. Li Amedê jî bi taybetî malbata Ensarîoğlu roleke wilo dileyze. Di nava malbata Ensarîoğlu da kesên baş, kesên demokrat mümkün hene. Lê belê insanên me bi taybetî li Amedê yê jiyan dikin dê bizanibin ku malbatên wilo ku her tim di nava dewletê da cih girtine her wiha bi baskê qirêj yê dewletê re jî kar û xebateke dikin divê derbarê da jî divê şiyar bin. Bûyera kuştina Narîn Güran mixabin ji bo me hemû Kurdan weke kuleke bi taybetî jî ji bo Amediya weke kuleke hêvîdarim careke din ne li Kurdistanê ne li cîhanê bûyereke wilo jiyan neke. Em naxwazin bi taybetî zarokekî jî bê kuştin. Zarokek divê jiyana xwe ji dest nede. Jiyan destan ji ber nexweşiyê ji ber bûyerên xwezayî ew tiştekî din e lê belê divê zarok bên parastin. Zarok gulin divê ev gul neyên çilmisandin. Li zarokan xwedî derbikevin. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hurmet.